Belê temaşara bînerê me dem hemû demê ya baş be. Wek hûn zane rastî jî îro oxirkirina Şehîd Ehmed Kerkok e yê ku ji Başûrê Kurdistanê ji bajarê Kerkokê hatî tevlî seferberiya Rojavayê Kurdistanê bî. Her wekî li bajarê Hesekê gihişt asta şehadetê. Îcar ji bo oxirkirina Şehîd Ehmed îro ji dayikên aştiyê li bajarê li gundê Swêdî bo borînin ji bo oxirkirina Şehîd Ehmed stranan tînin ser ziman heger hevkara me hinek dîmena bide we ev dîmen rasterast in ji gundê Swêdiyê li herêma Koçeratan e. Ev rastî jî niha bi stranên koçerî bi stranên folklorî Şehîd Ehmed Kerkûk oxir dikin. Em dixwazin çend peyamê we bigirin. Yani ya bo dema baş ve ku zanin Şehîd Ehmed Kerkok ji başûrê Kurdistanê hat tevlî seferberiya Rojava bî li bajarê Hesekê gihişt asta şehadetê. Hûn çi peyamê didin Şehîd Ehmed hûn çi peyamê didin malbata wî û gelên Kerkok û başûrê Kurdistanê? Em dibêjin malbatê me şehîda hemû serê we sax e. Taybet îro em di merasîmê Şehîd Ehmed dane. Sersaxiyê ji malbatê we re em dixwazin. Û em dibêjin şehîdê me, em li her tişt ji ber şehîdê xwe bigene, heta mirinê em di şehîdê xwe re ne û bila em namekî dem dijmin. Em me kirasê mirinê şirandiye. Pişta şehîdê xwe û pişta şervanê xwe YPK û YPJ em tu cara bernadin serketin ya me em ê ser bikevne bi dengê bilind ez dibêjim bijî her bijî Serok Apo. Em şagirdê Serok Apo ne. Em ji mirinê natirsin. Em bi serketin ya me em ê ser bikevin.